Cûdî dema te xweş be. Niha taybet ji xwe cotkar di nava vê amadekariyê de ne ku êdî cotkariya ceh û genimên xwe yên ku saleke sax kedeke berhemeke bê hempa danîşandan ji bo ku berhemekî xweş bi dest bixin. Ji lewra jî berhemê îsal bi çêrengî bûn cotkar ji bo vê buhabûna zêde ya sotemeniyê. Çi dibêjin taybet di rojên dawî de barana zêde tê ev yek çawa zextekê yan jî astengiyekî pirsgirêkekî ji cotkaran û çandiniyê re derdixîne. Kerem bike. Belê Salîha dama te û hemû temaşevanê ji xweş be. Ji xwe êdî mewsûma çinînê ya bi taybet ceh û genim ji mirov dikare bije bîstê gulanê û şûn ve êdî dest pê dike. Îcar li gorî herêman dibîne, li gorî hewaya wê herêmê dibîne ji şûn de tê rakirin. Yanî heyanî serê mehê mirov dikare bije derfet heye ku êdî li van herêman êdî çînîna ceh û genim were destpêkirin. Destpêkê ceh û piştre genim dest pê dike. Ji xwe em me îro berê xwe da nava gundan bi taybet li bajarê Amûdê li gundê Sinciqê. Niha em li vê derê ne. Bi taybet di vê mijara xwe de me giranî da du mijarên sereke. Yek ji wan xwediyê deraseyan ku niha mirov dikare bêje giştî rewşeke bihabûnê di aliyê qitayan di aliyê sînaa ango pîşesazî de heye û him jî di aliyê mazotê kêmaniyên wan û li aliyekî din jî bi giştî rewşa çandiniyê bi taybet ya genim wan a ku bi xwe bi me re jî wê niha mîvanê me hazir be endezyar ku bi xwe endezyarê vî beşî ye pisporê vî beşî ye. Ji bo vê jî mirov dikare bêje niha bi giştî rewşa çandiniyê bi taybet ceh û genim li herêmê îsal ji sala borî baştir bû ji ber ku îsal barana zêde heta doh jî hîna baran dibariya lê her çiqasî ew baran bariya divê di dema xwe de niha piştî ev baranê ku çend rojên borî bariyanî jî hinekî helbete zirarên wê jî hebû divê ku ew genimê ku hat avdan êdî hîdî hîdî zuha bibe êdî ber bi çinînê ve here. Ji bo wê jî ez ê destpêkê yekser ji mîvanê xwe bipirsim piştre ez ê derbasî cem xwediyê derasan bibim. Mîvanê me bi me re Azad Oso ku bi xwe jî pisporê vî beşî ye ku bi xwe jî endezyarê çandîniyê ye. Kerem ke mamoste destpêkê dema te xweş be. Dem baş gelek spas ji we re. Ser çava hûn hatine. Em li bajarê wan e li Amûdê ne. Tu ji me re behsa rewşa çandiniyê bikî. Niha ev genimê em nav da niha êdî hîn nav wan de kesk heye nav wan de hişk bûye. Niha rewş bi giştî çi awayî ya çandiniyê? Belê. Bi xwe rewşa çandiniyê ya mewsimê 2026 li li Sûriyê bi giştî û li devera me Rojhilat Bakurê Sûriyê bi taybet pir baş bû. Çi ku muedelatê senewî ê baranê ê deverê jê derbas kir. Yanî hetanê li li bajarê Amûdê gundewarê wê 700 mîlîm baran bariyayî ew bi xwe yanî zêdî muedelê senewî bû. Ew rola wê erênî bû bi rastî li ser mehasîlê me nî ê çandîniyê bi giştî. Li tiştê hatin çandinî li devera me yanî ê hatibûn çandinî genim serekeyî û ceh jî bû û hew her wiha mehasîlê dîtir ê mehasîlê beqûlî jî mehasîlê etirî jî çi nîsk mehasîlê etirî kemûn kizbera reşreşk evana giş li devera me hatin hatin çandinî. Baran ewak bariya bû li deverê me got Pir baş bû û fe em dikarin bêjin rewşa çandiniyê li devera me bi giştî pir baş e. Çima cotkar digotin yanî dema Nîsanê de bû jî digot ev baran jî re bes e heger baranên piştî wê were wê zerar bê gelo zerarên wê çi ne? Belê ew çawa bû ew ew bi xwe baran pir hatibû yanî ema wek digot eno bes bijî yanî wê berhem bê berhemê xwe bên. Ema ew ji çê metirsiya cotkar e her tim ji nexweşîna hene nexweşiyê dawiya ew Wek ana genim ku ew baran bêtir were û ev heraret jî bilind be her du nexweşiya zengê çêdike li ser genima ew asta em bi erebî jê re dibêjin. Demên dawî de hingî rewşa wê tevlîhev bû, baran bû, rok bû ew tesîr kir. Ew ne îstiqrariya cew ew em dibêjin yanî tevlihev bû û baran û ew hebû. Hindek ev zeng derket li deverna bi rastî li ser genimên wek dibêjin genimê ê. Terî em jê re dibêjin. El derketibû bi rastî ne pir bû ema derket. Û ji xwe me tirsiya kir cotkarê ji me behsan û barana vê dawiyê kir jî li ser mehasîlê dîtir wek kemûn bi rastî wek reştirişk ew jî nexweşiyê fitrî çêdike. Ji xwe cotkar vê dizanin û em yanî her tim dibêjin jî ew jî yanî sedemeke sedemê ku cotkar hindek metirsiya wan heyî ji barana a pişt nîsanê riya barana niha bi rastî. Wekî din ti nexweşiyên giran yê zêdetir ku her sal rû didin hebûn ji bilî ev ya zeng te behsa wê kirî? Na, bi rastî tune bû illa ana van çend rojê derbasbûyî û heta niha jî hindek ew simbil spî dibin ya jê dibin kurdî dibin şewbandin ew jî bi xwe sedemên wê hene, sedemên ilmî hene, sedemên fîzyolojî hene, girêdayî cew jî hene. Bi rastî ew jî ana derketiye. Li li hinek simbêl ana belkî bên ber zivîna dirin nerin simbêla genim giş spî bûyî bi rastî ew ne stewandin ew xwe nexweşî ye. Îcar li vê dekeke simbêlayê dagirtî bi liba xwe dagirtibe ti pirsgirêka tune hinek ta jî derdikeve ji min berhem bi rastî bes ema ti pirsgirêka yî tune. A ku simbêla vala bû bi xwe spî bû ew bi xwe ew muşkile ye yanî ew wê ti berhem nagire bi rastî. Ew jî wek me got yanî cotkar dizanin bê çi sedemê wê û em jî hertim wan agahdar dikin ji vê ya dibê ritûbet kêm bibe. Dermanekî hebe feyda wê tune. Na na bi rastî ne dermas ema ew çi heye ew yanî ku sedemek ji wan sedeman bibin teefun cizûr yanî rehê wê bi xwe miriye ew ya ku dibê avdan nebe. Çi ku her avdan bibe ew jî ew dibe. Niha mamoste li vê derê hene binê gelek hin wilo şîn reş in. Dikanî ji me re jêkî û hinekî şirove bikî. Ev ya wek wan ev ev cih e. Ev cih ev ne ev cih ev stewandinek normal e. Ez stewandî hatî stewandin ji xwe ev zeveya edî ye. Ev ne avî ye. Yanî min min rewşa wî pir baş e. Îsal edî jî ew ew bû baş bû. Ne cih bi rastî cih pir baş e. Cih stewiyayî cih bin mehesilê me bi giştî baş in bi rastî. Yanî hindek ew pirsgirêkê genim û kemûnê derketin bi rastî ser me. Yanî li gorî çavdêriya we û li gorî rewşa hewayê û çêbûna wê êdî di çend rojên pêş de wê li dera se werin şixulandin û êdî dest bi çinînê bê. Anha wek ji zanin her timî yanî ji destpêka meha şeşa de dest bi bi genma dibin cih berî wê. Bes îsal wek ku dibêjin zirûfin ne normal bûn, zirûfin îstîsnaî bûn heta niha ritûbet heye baran do hatî meselen wek bajarê Amûd do hat baran. Ev zirûfana hindekî ew birin. Hinkî ew dereng kirin. Te em dikarin texmîn bikin yanî ji destpêka meha şa de wê wek dibêje çinîn giştî bibe yanî. Gelek spas ji bo va agahiyana. Gelek spas ji we re û ser xêrê bi xêrê hatine. Em derbasî cem aliyê xwediyê deresan jî bibin. Bi rastî Salha yanî ev mijar hemû girêdayî hev in. Ha êdî ji bo çînînê derase amadekariyên xwe dikin, dest bi çeksazkirinê dikin da ku ew jî derbasî nava erdan bibin. Êdî di Destpêka heyva şeşan ango dawiya heyva pênca de dest pê bikin. Xalid tu çawa yî baş î? Baş î tu sax bi. Ev derase ye te? Erê wela a min e. Hinekî ji me re behsa wê bike. Niha derase dibê qiteyên wê gelekî biha ne, sînaa biha ye. Çi biha bû? Wellahî qiteyê derasê gelkî biha ne û xasten piştî bihabûna mazotê qite gelkî biha bûne. Mazota xawin ya azad hur dikirin. Em a hur dikirin. Çima? Ê tune ê ka mazot tune yanî mazot elesas mazotê gerek îdara me ji me re mazotê bixesisîne a derasa xaseten. Heta niha mazota derasa negirtiye. Na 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 negirtî û ne ti bilyar derketî û ne em zanin bê serê me çi ser çi bû elîfê yanî. Ya hur hûn çiqasî dikirin? A hur bi do me bermîlek anî litrayê bi 7500 bû. Bermîl bi giştî çiqas ye? Bermîl bi giştî baqêm dora 125 dolara bû. Yanî ne 220 litre bû jî 200 litre me anî bi 125 dolara. Deraseyek di destpêka misûmê heya dawiya wê çiqas bermîl lê darê? Gelek lê dare. Yanî şixulê teqrîben 8000 10000 litre jî me lazim e mazot. Yanî hesebî şixulê derasê dimîne îca va ser derasê dimîne. Û qiteyên xwe jî hazir kirine yên ji bo çeke ew çawa ne bihabûna. Me qiteyên xwe hazir kirin û me xwe cihaz kirî ki em derkevin serê me û vir de em derkevin çinînê bikin. Qiteyên wê jî biha ne, çi biha ye? Qiteyê wê biha ne di sînaetê dibê mazot biha bûyî heta bi qiteya biha kirine. Yanî heta bi qiteyê ki em dirin dikirin ji ji par û pêrar dê bihatir. Niha daxwaza te çi? Hîn mirov dikare bêje deh roj mane heta ev mesûm dest pê bike. Çi daxwazê dikî hem ji bo aliyê mazotê? Daxwaza me gi mazota derasa ji me re bieminînin. Yanî ê me jî em em mal destê me de nin, yanî ev jî aliyak û û di nav za de ye. Yanî em dixwazin ev mûsimaya baş e û hava û îdara me Alî me bike, alîkar bi me re bi xwediyê derasa re. Û gelek jê jî me deyn kirin, yanî gelek qit'e me deyn kirin xwediyê ejanta. Yanî ana em deyndar in û ser vê sêra mazotê buhabûnê yanî malxerakirî. Yên tu dibêjî Suma îsal baş e lê divê mazot were temînkirin. Divê mazot biwefirê û divê ji mazotê ji alemê re biwefirîn û erqela çênekin. Gelek spas ji bo te û daxwazên we jî. Sax be, sax be û ji qenata we re jî. Belê Salîhe bi rastî ev bû him endezyarê çandiniyê karibû ji me re hinekî behsa çandiniyê bi giştî him cih û genim dîsa nexweşiyên ku lê dikevin û çawa bû barana îsal çiqasî bandorek erînî û neyînî kir dikaribû ta astekê ji we û temaşevanan re bikaribin şîrove bikin. Li aliyekî din jî ji xwe Niha me got, xwediyê deraseyên êdî dest bi çeksazkirina deraseyên xwe dikin da ku ew jî di çend rojên pêş de êdî bikevin nava. nava erdan û dest bi çinînê bikin. Lê daxwaza wan ew e ku mazot ji bo wan were dabînkirin ji ber ku heta niha mazota ji bo dereseyan nehatiye dabînkirin. Ew mazota her ya ku azad jê re dibêjin dikirin. Ji bo wê jî ji destpêka çinînê hetanî dawiya wê weke got ku bi hezaran litir mazot ji wan re pêwîst e hetanî karibin di nav erdan de vê çinînê bikin. Bi giştî mirov dikare bêje rewşa çandiniyê nav giştî li herêmê baş e lê tenê daxwaz ew in ku him di aliyê mazotê de were peydakirin, derfet werin peydakirin ku ev berhema îsal baş ji bo hemû herêmê bi awayekî baştir û xweştir hîna were pêşkêşkirin. Belê, nûçegihana me Cûdî Elî ji bajarê Amûdê hem de nerîna diziyarê çandiniyê û hem jî xwediyên derasan bi me re parve kir. Rewşa çandiniyê bi çi awayî bûye îsal? Astengiyên li pêşiya cotkaran derdikevin bi çî rengî ne û hem jî ji bo şixulandina van derasan pêwîstiya cotkaran bi mazotê heye. Spas ji bo te Cûdî Elî û mêvanê bi me re bi te re amade bûn. Spas.